Mamoste Osman careke din tu bi xêr hatî. Baş e Tirkiye glopa kesk ji kê standiye, ji kê wergirtiye heta ku bikaribe operasyonekê li ser sînorê xwe bi Rojavayê Kurdistanê Sûriyê re encam bide. Yanî çi guhertin çêbûne? Vê carê gelo cidiyê di di daxuyaniyên xwe de yan bi tenê name ne? Silav û rêz ji te û mêvanê te re mamoste Ebdurehman û ji temaşevanê te re. Min li mamoste Ebdurehman gudarî kir weke ino PYD û pkk xwedî Kurdê Sûrî ne, xwedî Efrînê ne, xwedî Qamişlî ne, ê Dîrikê ne û muberîrat jî jê re têne dîn ku dibê miletê Kurd hemû li pişta wan bisekinê Çi tirkî were çi xeynî tirkî were weke ino miletê kurd rehînê di dest pkk de di dest PYD de sê çar îmaratan ji Ocalan re çêkê di hundirî Sûrî de û Elî Şêr û nizam kî û çekdar û û hevalê nizam çî ku werin bê nasname hukum li ser kurdê Sûrî bikin û îmaratê Ocalan çêkin ser vî sînorî wexta ku tirkî jî berê xwe bidê wana îcar dibê em di ber wan de dîfaê bikin. Em divê vegerin esbaban. Esbabê ku Tirkî berî xwe dayî Efrînê, dayî Serîkanî, hîro berî xwe didê Kobanî, hîro berî xwe dixwazê bi Dêrîkê de. Çi ne sedem çi ne mamosta Osman? Esbab çi ne? Esbab wek ku mişte re gotî Tirkî dewletek mezin e di mentiqê de, kêşa Kurdî li cem hê, hesasiyeteke Kurdî li cem hê. Hizbil Umal il Kurdistanî, pkk, wextê werê çar îmaratan, pênc îmaratan li ser sînorê wê çêkê, bi tekîd wê Tirkî karekî ji xwe re bike. Eva siyaset e, eva mesalih in, eva berjewendî ye. Ne divê em atifî em bifikirin. Hema em wanî hema bavêjin ser xelkê yanî wela Tirkî û Tirkî bes em vegerin esbaban. Esbab ê ku xuliq kirine, ê ku dane dest Tirkî ku wêrankirin ji miletê me yê Kurd li Sûriyê re çê bibe. Wextê ku hatine Efrînê, Ebdurehman Apo di hundirî zindiyanê pkk de bû. Divê vayê ji bîra neke. Îrada miletê Kurd ê Sûrî wextê musadere kirin, ji xwe re îmarat çêkirin, ji xwe re cumhuriyet çêkirin, ji xwe re kertone çêkirin. Me zanîbû ku wê muxaterak li ser wed'ê me hebe, bibe sebebekê ji hebûn û tunebûna miletê me re. Divê em li va esbaban vegerin. Ew ne xwedî vî miletî ne, em xwedî vî miletî ne. Ez û mamoste Ebdurehman xwedî vî miletî ne. Ew xelkê Tirkî ne, hatine îmaratan li cem me çêdikin, bi tekîd bi tekîd wê netaicê xwe ev karê sabê ye. Belê. Yanî netaic wê çi bin mamoste Osman? Encam wê çi bin? Netaic baş e. 70,000 çekdarî wan hê û petrola Sûrî 15 sal ne 10 sal ne difiroşin û û çi îmkaniyat hene di destê wan de ne. Wextê ew nikan muwaciha Tirkî bikin, ez û mamoste Ebdurehman em ê çi bikin, ev hereka reben wê çi bike? Me jî roja ewel de gotî em herekak medenî ne, siyasî ne, medenî ne, em doza heqê xwe di hundirê Sûrî de dikin. Wextê ku PYD hatiye li li Sûriyê rûniştiye, Sîlaha nîzam rakiriye û sîlaha rejîmê rakiriye û berê xwe bi xerabî dide miletê Sûrî û vê fitneyê çêdike di orta miletê Sûrî û Kurd û Ereban de ev tiştekî gelekî xerab e. Divê ez û mamoste Ebdurehman vê meseleyê baş dan bin. Qediya ke me li Sûrî hê xetera mezin li ser qediya me wextê ku em û Ereban bi hev re dijmin bin pkk û PYD vî karî dikin bi tewcîhê Îranê bi tewcîhê nîzamê dewreke xerab Yanî li gorî axaftina te mamoste Osman Gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê divê banga derxistina PKK'ê ji Rojavayê Kurdistanê bikin wek ku çareseriyeke destpêkî ji ji vê krîzê re. Dibê ji nav me derkevin, dibê ji nav me derkevin. Tu şixulê wan li cem me tune, saha wan ji me saha me mestir e, çiyayê wan jê me mestir in, miletê wan jê me bîtir in. Wê çi hatine cem me ye, sûretê Ocalan re dikin û darin şehîdan veşêrin li ser tirbê wan direqisin û dîlanan çêdikin. Ev şîaratê vala Miletê bû sebebek ji esbabê hicreta miletê me, bû sebeba Efrînê, bû sebeba Serê Kanî, bû sebeba hemû derê wê bibe sebeba her wicûdê Kurdan li Sûriye. Fe divê ve nuqta divê merî bide pêş xwe. Siyasiyen merî tê bifikirê, ne atifiyen tê bifikirê. Wela Tirk û Tirk çi sebeb in ku Tirkiye hatî vê derê ye? Pkk li kur bê wê Tirkiye herê ser wan e. PYD li kur bê wê herê ser wan e. Ew sîraekî wan î tarîxî ye, em di ber de ne mesûl in. Baş e. Kê pkk dike, wezîfa pkk. Baş e wezîfa pkk li Rojavayê Kurdistanê çi bû û niha çawa li ser erkê xwe berdewam dike? Ana rêz û îhtîram ji mamoste Abdurehman re ana hîn ni gotina xwe rast kir yanî gotina xwe wek îşareta esbaban kir yanî îşareta êşa me kir yanî saeta wê xweş bê û ev jî sebeba hana mezin e ku ev karîsata karîsa bi serê me de hatiye li ser destê PYD û PKK vê menzûmê ku eweya esasê xwe yek e yanî ne du din e yek e. Fe derketina vana ji hundirî Sûrî ew ji menatiqê Kurdî ew hela me ye, ew dermanê me ye ku me kanibê miletê me ev metirsiya li ser rabe, kanibê cî xwe de bimîne, nefeseke xwe bistîne, kanibê bi miletê Sûrî re bide bistîne, kanibê şeraketekê bike di hundirî Sûrî de em bi hacetî şeraketekê ne, bê şeraket nabe. Partiya Demokrata Kurdistan bi rîaseta şexsekî wek Serok Berzanî ku zeîmekî Kurdan e, merceiyeke Kurdan e, hîro darê bi Iraqê re distîne, hîro bi hundirî bi xelkê Iraqê re distîne, bi wan re hikûmetê teşkîl dike, bi wan re Iraqê bi rê ve dibe. Em miletekî biçûk in, bê îmkaniyat in, em sê çar mentîqe ne dûre hev in. Xeta stratejî ji me re ji bo em hîfazê li ser xwe bikin û em kanibin mafê xwe biparêzin di pêşerojê Sûrî de, ew şeraketa me û dayîn standina me bi miletê Sûrî re. Eger hîro jî têl menat hinek menatiqê Kurdî tadel me dibe Yani mamoste Osman carek din ez ê dubare bikim. Çareserî di wê yekê de ye ku divê PKK were derxistin. PKK divê were derxistin. PKK bi ecindatê xwe, bi nêrandina xwe, bi karê xwe di karekî Kurdî ji me re nake. PKK hatiye ecindatê Qendîlê li cem me tetbîq dike. Em xelkê Sûrî ne, em Kurdê Sûrî ne, em ne ê Diyarbekir in, bira herê saha xwe ya şixulê wan bi me tune ye. Mala me xerab kirin çel sal ne, va berê berê me didine meşakilan, wextekê rejîmê ew îstîqlal kirin, qîz û xortê me birin, îro jî hatine bi hemû tiştî me îstîqlal dikin, îro wicûdê me ketî xeterê li ser destê PYD û PKK dibê derkevin ji cem me. Belê. Baş e. Li gel min bimîne mamoste. Mamoste Osman heman pirs arasteyî te jî dikim. Tevgera Kurdî divê çi bike? Erkê wan li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Tevgera Kurdî hemû kes pê zane û miletê me jî xweş îro pê zane ku tevgerek zeîf e û tevgerek bê îrade ye û tevgerek nikanbû dîfa di ber miletê xwe de bikira li pêş PYD û pkk û va tiştê ku çêbûne îro hatî desthilatî li ser sahê saha kurdî daniye û bîrada miletê kurd lîstiye û berê kurdan dayî xerabî ye. Me'el esef mixabin yanî ev hereka nikanbû bisekiniya li pêş vî li vî karî ku dibê di heqê kurdan de li Sûrî de'wa biratî li wan dikin di bin şîarê biratî de di bin şîaratê wela tevlihevî çênebê. Eva şixulê zeîfan e, va şixulê ku merî ji wacibê xwe baz dê yanî. Bi şiklekî cedî xwe nedan ber meselê lê lê di pêşerojê de me'el esef encûmana kurdî hîro yanî ketî warekî ye ku bî di encûmanan e. Encûmanek wek ku ez dibêjim dibêje, wek ku xelkê me dixwaze dibêje, encûmanek jî hîro ji wan re bî wek perdak siyasî ye yanî. Daxwazê wan çi bin ew jî wê beyanekê derxin tercîma daxwazê wan bikin. Ne şerê tirkî dikin. Ew dixwazin wan pê razî bikin. Ev jî cî mixabinî ye û cî cî esefê ye û û û û ev hereka li pêş mesûliyeke tarîxî ye yanî yanî bi kul esef yanî. A heqîqetê ji miletê xwe re nabêje. Eger axaftinek te mabe kerem ke. Me Kurdî di hundirê Sûrî de li pêş wê tiştek heye, ya wê bike ya wê neke ye. Belê. Dibê bi miletê Sûrî re şeraketê bike, dibê di hundirê îtîlafê de bê, di riya vê îtîlafê re cara yanzdane derdikevê derva û darê nav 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 dewletan û darê Cinêv û di riya vê îtîlafê re hewiyek ji vê re çêbîye, cizek ji muareda esasî di hundirê îtîlafê de Em zanin îtîlaf jî ne bi wê xurtbûna xwe, ne bi wê sewiya xwe ye, lê lê waqi'ê me ev e, dibê em tê de berdewam bikin ku em pirsa miletê xwe bigihînin her derê Baş e. di riya Mamosta di riya Osman, xwe re û di riya miletê Sûrî re. Pirsek min derveyî mijarê heye, wekû niha di nûçeya lezgîn de hatiye, baregeha Radyo Rêbaz ku radyoke ser bi Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS ve ye li Em bêjin li çiyayên bêxêr li Herêma Kurdistanê hatiye armanckirin. Helwêsta we yan jî şiroveya we li derbarê vê kiryara terorî hûn çi dibêjin? Wa em şermezar dikin û hezar carî em şermezar dikin û pkk bela serê Kurdan e û musîbeta serê Kurdan e çil Rojava bê. Çi li Kurdistana Iraqê be, çi li Kurdistana Îranê be, li Kurdistana Tirkî tenê ne muşkilê ye. Li Kurdistana Tirkî tenê tenahî û rehetî heye. Tedaxul nakin. Belê. Gelek spas.